Li Bakurê Kurdistanê 11.300 mamosteyên Kurd bi hinceta ku piştgirî dane PKK ji kar hatin dûrxistin. 4.300 dewan ji Amedê ne. Ji ber vê yekê jî li Amedê û li bajarên din ên Bakur dibistanan bi kêmasiya mamosteyan dest bi perwerdehî kirin. Li gorî serokê sendikaya mamosteyan a Amedê Îkram Atabey, ji ber kêmbûna mamosteyan îsal ji bo perwerdehiyê salekî wenda ye. Rewşa perwerdê perwerde tune ye. Yani eva heftîke eva heftiya duyemîn e ku dibistan vebûne, şixa hefta yekemîn zarok jî neçûne dibistana, çûnkî mamoste tune bûn ji dibistana da. Vê heftiyê jî rewş wisaye. Par jî me ji bona rewşa par me gotibû saleke wendaye ji bona perwerdê. Îsal jî wisa tê xuyê ku îsalê jî bibe saleke winda wî. Perwerde vî xasî tune dibistana. Hukuknasên Amedê jî rewşa mamosteyan ji nêz ve dişopînin. Li gorî baweriya serokê baroya Amedê Ahmet Özmen ji kar avêtina mamosteyan derhuquqî ye û di tu qanûnê de ciyê wî tune ye. Yani ji terefî hukûkê de eveya nemimkin. Yani gorî zagonê malimik ya jî memûrik çiha wî tê girtin ji karê xwe ya jî çiha wî tayîn dibe qanûnê dibelî ye. Lêna mixabin tu hawî nel qanûnê dinarin, nel hukûkê dinarin, hek malimek ya jî memûrek din, ya jî hemwelatîkî din, suç giribe, suçdar be, rew, rêbaza yu belli ye, dozgat heqî wî da'we vedike, o dere dadgahê dar zandin çêdibe. Mamosteyên ku ji kar hatine durxistin ji bo ku hukûmet biryara xwe paş ve bikişîne, dest bi çalakiyan kirine. Mamoste neha hewl didin ku biçin Enqereyê û xwe bigihînin rayedarên hukûmeta Tirkiyeyê.